Li bajarê Amedê di dikanek kevnar de projektörek yanî makîneyek a fîlmên perda spî dide nîşandan ên salên 1980 de date bikar anîn ji bo welatiyan tê pêşkêşkirin. Gencekî Kurd bi salaya alavên kevnar ji gundan kom dike. Van alavan li kolanê navçeya Navsûra Amedê de di dikanekê de pêşkêşî welatiyan dike û hinekên wan jî ji bo ku debara xwe bike difroşe. Komkirina kel û pelên dîrokî ji bavê xwe fêr bûye û ji xwe re kiriye wekî karek. Piyasada çi hebe çi tune bi tiştek kevin bi ilgi alaka min ji zarokatiya min heta veke ser min heyî. Xeynî wî jî bavê min mesela vanîşe pir kevin dike. Bavê min jî işte nezîkê çenda de 1960 de. Duî zamanî de heta veke ew ji vî îşî dike. Antika jî jêr dibe. Di dikanê de kel û pelên ên balkeşene yek ji wan makîneya perda spî ye. Modela wî yê Almana ye. 34 sal ye. Di salên 1980 de ji bo ku fîlmên perda spî bidin nîşandan datin bikar anîn. Makîneya wî de sahneyên fîlman yek bi yek datin nîşandan. Bazirganên kevnar vêga ev makîne li dikanê xwe pêşkêşî welatiyan dike ku nîfşên nû van kel û pelên dîrokî nas bikin. Veke yani toplum hem hep çık değişik. Hani tiştek kevin hezkin, hani tiştek nuh hezkin. Tabi çıka her derbaz bir atlamıştık. Veke tiştek kevin her daim dikkatli kişini. 1980'de evi makineyi ilk Almanya'ya çekirini. Lüvederi mesela açık hava sinema götüneceri. Lüvederi tanıtım semineri olarak kullanmış kirini. Lüvederi de mesela dönem dönem atlatmış bu işte insan van hanitini. İcal Türkiye mesela kullanılmış bu. Mesela Türkiye'deki en kevin Diyarbakır sinema tanıtım için bu. Di dikanê kevnarda ticari antik dizbiyê jî durist dike. Heman demî de radyoyên ên misalan, misîn, kup, lampe, saet, gerdaniyên ên jinan, tizbiyên ji moryan û her wekî din jî hene. Emrê her alavek cuda cuda ne. Hinekên wan heftê salî ne, hinekên wan jî bi sed salan e. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.